Serokê Koma CHP'ê Ozgur Ozel ragihandiye ku ji bo rewşên herî xerab dibe ku pêwîstî bi partiyeke duem hebe. Ozgur Ozel duh piştî civîna Koma CHP'ê li Parlemana Tirkiyeyê bo rojnamevanan axifî. Wî li ser senaryoya partiyeke nû daxuyanî da û diyar kir ku ew di amadekariya ji bo çêkirina partiyeke nû de nînin lê divê li hemberî senaryoyên siyasî yên awarte planên alternatîfên wan jî werne nirxandin. Hera got em ê namzedê xwe derxin, serokkomar biguherînin. Ozgur Ozel destnîşan kiriye ku ew ji bo hilbijartineke pêşwext ji nişka ve amade ne û got, Eger meha dehê hilbijartin bêne kirin, ez ê kesê yekem bim ku deng bidim. Em ê namzedê xwe derxin û serokkomar biguherînin. Ozgur Ozel qala nîqaşên partiya nû kir û da zanîn ku ev ne projeyeke siyasî ya heyî ye lê wî anî ziman ku ji bo şert û mercên awarte divê planên alternatîf wane fikirîn û got ku ji xwe partiyeke nû heye, dê hebe û divê hebe. Lê me ev ji bo senaryoyeke karesatê fikirî. Weke mînak eger biryara hilbijartineke pêşwext were dayîn û mafê beşdarbûna partiyê ya hilbijartinê nebe, wê demê eger partiyeke nû jî tune be, dibe ku şokeke mezin çêbibe. Di vê rewşa ku CHP tê re derbas dibe, bi taybetî CHP yek ji wan partiyan e ku gelek Elewiyên Bakurê Kurdistanê, bi giştî Elewî li Tirkiyeyê zêde dengê xwe didine wê jî li nav de tevlîbûnekane gelekî zêde heye. Em hênekî li ser rewşa Elewiyan bisekinin. Xatûn Mercan Gül, Hevseroka Yekîtiya Demokrat ya Elewiyan li gel me dibe. Xatûn Mercan Gül dema baş gelek Kurdên Gelek Kurdên Elewî di nav CHP'ê de cih digirin, dengê xwe didine CHP'ê. Ev tevliheviya ku li nav CHP'ê de heye, bandoreke çawa li ser Kurdên Elewî dike? Biborin di serî de min dengê we nebîst, veşan xweş. Ji bo ku ez kirim mêvan ez spas dikim. Gelek ez ê dubare bikim Xatûn Mercan biborin ya rast min nezanî hin Kurdî jî diaxifin ez ê daha hêdîtir bêjim. Me bigot gelek Kurdên Elewî nav CHP'ê de henin, ewan dengê xwe didine bi CHP'ê. Niha ev tevliheviya ku nav CHP'ê de çêbûye çi tesîrekê li ser Kurdên Elewî dike? Ji bo aliyo siyasî ya zêde tiştan nikarim bêjim. Yanî kî dengê xwe dide kê ez zêde ez wê bi hûrgulî li ser wê nasekinim lê ez li ser çi bisekinim neheqî li ser ke bibe îro wekî gelê elewî ez ê bi kesayetiya xwe jî yanî gelê elewî jî neheqî li ku hebe em dikarin em bêjin ku em li hember wê neheqiyê disekinin. Ev yanî ez dikarim ez nikarim li tevayî gelê ji ber gelê elewî biaxivim lê bi kesayetiya xwe bi fikra xwe ez bi vê şekla bînim ziman. Li ser saziya navê saziya xwe jî ez dikarim bînim ziman. Ev neheqiya ku di nava CHP de bi rasterast hatî kirin em wekî tiştekî siyasî dibînin. Yanî ev biryareke siyasî ye. Ne tiştekî Adaletî ye yanî ev di nava wan de erê belkî Elewî jî dengê xwe didin CHP ev mesela bi wê negiredaye niha. Ya ku li CHP bûyî neheqiyeke niha di nava xwe de. Lê neheqiyeke din jî di navbera vê mesele de ji ya Elewiyan mesele Elewiyan de di vê mijarê de Elewî em li hember çi disekinin ez wê bêjim. Yanî ev di nav di vê navberê de tiştekî din jî xerab jî çêbû. Hema êrîşî ser Elewiyan kirin gotin ku Kiliçdaroglu Elewî ye heman di derfetê de heman di derfeta de yek qirêjiye dikin disa di di vê derfetê de de qirêjiya xwe jî kirin. Êrîşî Elewiya kirin ji ber ku nasname Kiliçdaroglu Elewî ye. Erê Kiliçdaroglu bi xwe re dibê ez Elewî me ez Kurd im ez ne Elewî me ez ne Kurd im ew meseleya wî ye. Lê Elewî û em Kurdê Elewî û em qebûl nakin ev qirêjiyê ku êrîşî ser nasnameyê me kirin. Yanî kirin hincet ji xwe re êrîşî heman baweriya me kirin, êrîşî zimanê me kirin, gotin ku Kiliçdaroglû Elewî ye. Em wê qebûl nakin. Em wê red dikin, em li hember wê disekinin, em nahêlin ku nasnameyê me yê Elewî bikin. Bikin ji xwe re hincet ya siyasetê ku li ser qirêjiyê bikin. Em li hember wê disekinin ya dîn jî tiştekî polîtîkî ye herî ne tiştekî xweş e. Yanî lazim e ki Xatû Mercan hûn dibêjin neheqî li CHP'ê hatiye kirin biryar biryareke siyasî ye. Lê bi raya we neheqî li Kiliçdaroglu jî nehate kirin li Kongra 38 de gorî ya ku derket belgeyên ku derketin? Eger ku li wê derê jî neheqî hebe em li hember wê jî disekinin lê di heman di wê deme de ez dixwazim bila yanî lîstok çênebin. Em zanin ku di di rêveberiya Tirkiye de her tiştek ne zelal e. Eger li di ser deme çawa li kêrî wan were li gora deme ji xwe re Ew li ser wê lîstokan çêdikin, li ser wê li gora xwe. Eger ku neheqî heye li ser çima wê rojê ew neheqîna derneketin heman di tavilê de. Neheqî her tim hene. Em ewqas ne Kurdên Elewî em ne ewqas memnûn in li rêveberiya niha li Tirkiye bi xwe em li hemberî zêde tiştan in. Neheqî bi her şeklekê heye. Yanî bi kurtasî ev e. Yanî ew gotinên ku bo Kiliçdaroglu dibêjin, meselan dibê Elewî ye, dibêjin Kurd e û bi xayîn jî tometbar dikin. Eva nabe sedem ku Elewî jî xwe beşek ji aliyekî şer bibînin? Min gotibû li di sêrî de, belê eger ku li ser nasnameyê me yê Elewîtî û Kurdîtiyê tiştek hebe, Neheqîk li wî çe bibe, elowî jî em bi xwe bi rastî em li ser bisekinin. Lê em ez dibêjim ku niha te yanî çi dikin hûn zanin? Siyaset piçekî tiştekî qirêj ye jî hûn jî zanin. Niha dikin ji xwe re dikin amûrekê yanî nasnameyê me yê bawerî û zimanê me dikin ji xwe re dikin amûrekî di vê deme de em vê qebûl nakin yanî. Dibe ku di siyaseta de her tiştek jî hebe Lê îro li ser nasnameyê me yê elewîtiyê ji xwe re tiştekî tevliheviyekî, aloziyekê dixwazin derxînin, tiştekî din jê tevlî dikin. Erê em zanin li vî welatê her tim nasnameyê me yê kurdîtî û elewîtî her tim êrîş dîtin, her tim em hatin kuştin jî. Eger li vî welatê kîjan rêveber were ji me re ferq nake her tim neheqî hene. Lê em naxwazin ku di vê derfetê de heman ji ber ku Kiliçdaroglu elewî ye, Ku êrîş û baweriya me bikin. Ev xala me ya girîng ev e yanî. Baş e Xanim Ercan eva bibore yanî niha ev nakokiyên ku navbera Ozgur Ozel û Kiliçdaroglu de derketine ji xwe hema Elewî jî havîtine wê ortê. Ev ê bibe sedem ku Elewî bi ji dengdana bo CHP'ê dûr bikevin? Ya ez çi bêjim nizam yanî ez çi bêjim tiştekî wele ye. Ez bawer nakim zêde bandorê lê bike. Yanî Kurdên Elewî her tim me ew dizeliqînin sankî CHP Kurdê Elewî na tiştekî wer jî tune. Êdî ba eger wiha be mesela ev Kurdên me Elewî mesela çi hedefekî wan hebû yan bi çi hedefekê xwastekê dengê xwe didane CHP'ê? Ya lazim e ku em vê ji wan bipirsin. Ez xwe dengê han bele rast. Belê bi kesayeta xwe yanî ez bû malbata xwe bim yanî qet aşîra min be kesek riya xwe nadê dengê xwe nade CHP lê meriv lazim e ki ji wan bi xapandinekî em bêjin ji belkî ji wan re neheqî be ez çi bêjim fikra her kesekî siyasî Ji her kesekî re. Tu ji min bipirsî neheqiyê ku li ser Elewiyên Kurd çêbûyîn îro bi hemû bi destê CHP hatin çêkirin. Ê tu ji kesekî din jî bipirsî ya dibêje kî na em piçeke em parastin ew pêşxistî bûn nizam çi bûn. Her kesek ji xwe re tiştekî li gora xwe dibêje. Yani hewce nake zêde ez li ser van tiştan tişta bêjim her kesek xwe zane. Ez tiştekî din jî we pirs bikim. Niha meselen me behs kir yanî ya rast li şexsê Kiliçdaroglu de êriş li ser Eleviyan jî çêdibe di nav CHP'ê li şexsê Kiliçdaroglu de meselen bêjin îhsaseke faşîstiya zêde tê dîtinê. Eva çi yanî em dixwazim em bêjim yanî cewaba Eleviyan hemberî vê yekê çi ye? Yanî ev faşîzma ku derdikeve holê çi ye? Çi cewabekê we yê hebe? Yanî Elewî bi xwe gelekî ku her tim bindest bûn ku neheqî li ser kiribûn. Belê. Ji vê aliyê ve, ji vê aliyê ve Elewî yanî Elewiyên Kurd neheqîk li ku bibe li wê derê li hember neheqiyê disekinin. Mesele belkî îro ne polîtîkî be yanî mesele Kiliçdaroglu piçeke belkî ne polîtîkî be niha êrîşeke din çedikin neheqiyeke din heye. Ji ber wê yanî em jî Elewî ez jî bi xwe em jî Yanî neheqîk li ku hebe belkî ki ji gelan yanî yek zêde neheqî li ser bûyîn yek jî elewî ne li vî rûyê cîhanê. Ji ber vê em neheqîk li ku hebe em li wê de. Îro ku eger Kiliçdaroglû ne elewî bû ku ne kurd bî jî neheqîk li ser hebe em li hember wê jî disekinin. Ya dîne mesela deng jî ez na naxwazim ku her tim yanî me me bi CHP de bidin zeliqandin. Sankî CHP bi ku kurdên elewî li pê disekinî ev jî ne rastiyeke zêde ez naxwazim li ser vê xelê bisekinim. Yanî riya elewiyên kurd jî riyeke xwe heye Nêrînek xwe polîtîkî heye, sekneke xwe polîtîkî heye, em zanin li ku bisekinin. Kesên ku deng didin jî ew qas jî ez na bawer nakim ew qas bandor li ser dikê ku sankî CHP Kurdên Elewî li pê dikirî. Tiştek bi vê şeklê jî tune yanî rastiyeke vê tune. Baş. Gelek spas dikim Xatûn Mercan ku li gel me bûyî. Spas bo Xatûn Mercan Gül, Hevseroka Yekîtiya Demokrat ya Elewiyan li gel me bûyî. Her bijîn. Ez spas dikim mala ava. Serçav. Xwat be ji we re. Xatirê we. Xatirê we.